Naji emi qala du filmê ku nû hatine kişandin bikin. Yek jî kurtefilmê Fırat Erezê bi navê Batirsok. Êdin jî filmê metrajdirêj ê Hasan Demirtaş'ı. Hasan Demirtaş berê kurtefilm û belgefilm çekibûn vê carê xwe li filmekî metrajdirêj ceribandiye û bi rastî jî filmê balkêş xuyerigin kan binerin bê mijarê wan çi ne. Amade bin değişikliğin Ahmet Speaker. Tekotunay. Na hunar neznay. Teşkari inşaat efendim de Euro pişta min değiş. Neznay. Amedekariya kurtefilmê bi Kurdî Batirsok ku ji aliyê derhener Fırat Erez ve hatê kişandin û senarya wî ji aliyê Rozaxan û Fırat Erez ve hatê nivîsin qediya û fragmanı yekem a fîlm li ser hesabê Twitterî ya derhener hatê weşandin. Bi wî yekî rewîtiya fîlma festîvalan jî dest pê kir. Sena Özbey, Dilbirîn Amet, Süleyman Polat, Ramazan Şimşek, Niştiman Gül, Gökhan Biçer, Bervar Bervari, Sevim Yaşar, Nezir Çakan, İhsan Damlayıcı, Yılmaz Sorkuç, di kurtefilmê Batirsokê wekî lîstikvan cih girtine. Rozaxan û Fırat Erez di heman demê de di fîlm de wekî çêker cih girtine û dengên fîlmê jî ji aliyê İdrîsan Verdî ve hatine girtin. Derhenerê Kurd Fırat Erez bi yekem belgefîlme xwe yê Zemara li ser Heskêfê beşdarî bernamaya gelek festîvalan bibû û bibû yek fîlman finalîst û xelat girt. Derhêner û senarîstê Kurd Hasan Demirtaş ê ku di sala 2017 de belgefîlmê xwe yê bi navê You Name It Ango tu navlê bike kişand bû niha jî li Mêrdînê yekem filmê xwe yê metrajdirêj ê bi navê Veqetin kişand. Sala par hatibû ragihandin ku xebatên postprodüksiyonê yên film qedandine ku ji fîlm poster û wêneyên ewil weşandibûn. Niha amadekariyê fîlm qediyan û ji filmê Veqetin fragman jî hate parvekirin û pêvajoya festîvalan jî dest pê kir. Senaryoya filmê Veqetin ji aliyê derhêner Hasan Demirtaş ve hatiye nivîsîn û tê de Mehmet Ali İzolu, Halil Demir, Çiçek Tekdemir, Serbest Kalkan weke lîstikvan lîstine. Hasan Demirtaş heta niha gelek kurtefilm û belgefilm kişandine û filmên wî festîvala filman a Kennesê jî tê de li bernameyên gelek festîvalên filman ê navnetewî hatin nîşandan û ji gelek festîvalan jî xelat girtin.